Karên hinartiyan beşê hejdemîn. Piştî hingî Pawlosî Esîna hêla û çû bajêrê Korintos. Û li vêrê hîn dibînin Asîna û li vêrê Korintos. Ayeta du. Li wêrê cihiyek dît navê wî Ekîla bû, ji dayikbûyê Pontusê bû. Jinî li gel hevjîna xwe Prîskîloyê ji Îtalya hatibû, çunku Klodiyusê Qeyser fermana derêxistina cihiyan ji Romayê dabû. Yek deqe. Evet درسته. Ayeta du. Pawlosî qesta wan kir, li nik wan ma û li gel wan kar kir, çunku hevpîşiyê wan bû, ku ew di karê xwe de xîvetvan bûn. Pawlosî hemî şembiyan li kenîşteyê danûstandin dikir û cihî û yûnanî qayîl dikirin. Demê Sîlas û Tîmoteos ji devere Meqidûniya gihiştîn, Pawlosî hemî demê xwe bo mizgîniyê terxan kir. Wî şahideyî bo cihiyan dida ku Mesîh Îsa ye. Lê demê wan dijatiya wî kirî û civîn dayînê, wî kirasê xwe daquta û gota wan, Xwîna hewa di stoyê hewa, ez yê bê tawan im. Ji nûke pê ve ez dê qesta miletê necihî kem. Evca Pawlos ji wêrê çû û hate mala zelamekî necihî yê Xwedêperês, navê wî Tîtus Yustus bû. Mala wî bi tenişt kenîşteyê ve bû. Krîsbûsê serokî kinîşteyê li gel hemî kesên mala xwe bawerî bi Xwedanê îna. Gelek xelkê Korintosê jî yên ku axiftina Pawlosî dibihîst bawerî îna û hatine tafîr kirin. Şevekî Xwedanî di bînînekî de gote Pawlosî, Netirse, lê biaxive û bêdeng nebe, çunku ez yê li gel te û kes destê xwe dirêj nakete te ku te biêşînît, ji ber ku min gelek mirov li vî bajêrî yên heyn. Êdî salek û şeş heyvan li wêrê ma û ew fêrî peyva Xwedê dikirin. Demî Galiyonî hukimranî li ser herêma Exayê dikir, cihî bi êk dest dijî Pawlosî rabûn û ew bire dadgehê. Wan got, Ev zilama mirovan qayîl diket ku bi awayekî berovajî destûrê Xwedê biparêzin. Demî Pawlos da dest bi axiftinê ket, Galiyonî gote cihiyan, Gelî cihiyan, eger babet guneh yan tawanek ba, da eger hebît ku ez da eger hebît ku ez bêhna xwe li hewa firekim, lê eger babet derbarey peyv û nav û destûrî hewa ye, hîn bi xwe çareser bikin, min nevêt bê bime dadwerê van tiştan. Îna wî ew ji dadgehê derêxistin. Ev ca wan hemiyan Sustanîsî Sustanîsê serokê kenîşteyê girt û li ber dergehê dadgehê quta. Lê Galiyonê çi pîte ji vê çendê nekir. Ayete 18. Pawlos gelek rojên dî jî li Korontosê ma, paşî xatira xwe ji birayan xwest û bi gemiyê berev Sûriya çû. Priskîla û Ekîle jî digel da bûn. Ewî li bajêrê Kenxriya serê xwe tiraşî çunku nezirek li ser bû. Ew dibêjit wekî li footnote dibêjit ev soza ya mirov didete Xwedê û piştî hingî fere mirov bi cih bînît. Binêre serjimêrê şeş yan êk heta 21î. 19. Demê gehiştîne Efesûsê. Ji vêrê ji Yunan Korintos hate li vêrê bû Efes. Demê gihiştîne Efesûsê Pawlosî ew li wêrê hêlan û çû di kinîşteye cuhiyan ve û danûstandin li gel wan kir. Ewan jî daxwaz jê kir ku demekî dirêjtir li nik wan bimînît. Lê ew razî nebû. Wî xatira xwe jê xwest û got, Bi anahiya Xwedê dê vegire me vegire me nik hewa. Û bi gemiyê ji Efesûsê çû. Demê li Qeyseriyê peye bûyî, serkefte Urşelîmê û silav li kinîseyê kir. Paşî xwar kefte bajêrî Entakyayê. Piştî demekî li wêrê mayê, kefte rê û cih bi cih li ser devere Galatya û Frîgya geriya û hemî şagirt bi hêz ê xistin. Ji Efesûs hate Orşelîmê, Antakyê û çû vîrî Galatya û Frîgya. 24. Cihiyek hate Efesûs, navê wî Epolos bû û ji dayikbûyê Eskenderiyê bû, ji vêrê, ji Misrê. Yê ziman rehwan û di nivîsarên pîroz de şaraze bû. Li ser rêbaza Xudanê hatibû ferkirin û bi germî diaxift û bi diristî derbareyê Îsayê ferkirin dikir. Her çende bi tenê tafîrkirina Yûhenayê dizanî. Ewî dest pê kir di kinîşteyê de werekanê diaxift. Demê Prîskîloyê û Ekîloyê guh lê bûyî, ew bire nik xwe û rêya Xwedê bo wî diristtir şirove kir. Demê wî biryar dayê biçîte herêma Exyayê, birayan ew han da û nameyek bo wî nivîsî, da şagird wî wergirin. Demê gehiştiye wêrê Exayê, Harîkariyeke mezin bi wan kir, yên bi rêka keremê bawerî înayên. Çimku bi hêz û bi aşkirayê wî dengê cihiyan dibirî û bi rêka nivîsaran diselman ku Mesîh Îsa ye.